Valahiya demî beşeka gencan berev kafiya birîne û beşeka dîtir jî berev dervey welatî. Bêkarî gihiştiye radekê metirsîdar. Hemû hîviyên derçûyên zanko û peymangehan bûyne xewin. Gencên Duhokê jî ji vê rewşê bêzar in. Ji ber ku nedamezrandin li kertê giştî heye û nedelîvên karî jî li kertê taybet. Hikûmetê heta nû ke wekî dibêjin fermanberê dixwe li mixwîn ku bijînka nekirîne. Yanî hêjta ew kesê gelek mezin û salveçûyî hêjta ew kesê nû ke li berdewam in karê xwe dikin. Eger ev kese bo nimûne bihêne xanenişînkirin hindekê diyê di gençtir bihêne cihê wan a. Ez nabînim ew kesê nû ke damezrandî û kar dikin û temenê wan mezin bûy gelek em nabêjîn çêtir nizanin yan çêtir dizanin em evê nakeyne arîşe. Belê pa heger kesên gençtir bihêne cihê wan de kar bikin gele baştir e. Cihê li me ji bêkariyê dinalî tu yê direvî te ji derve û şinî berê xwe bidê ji derve tî nevêrê bo karî. Ji berê xwe dê ji hemî welata vê govê di nevêrê kar dikin. Ji Tirkiyê tên, ji Îranê tên û ji hemî welatê diyê tên û hemî karê xwe dikin û bît bo porê xwe jî wergirin û porekê lew jî wergirin û ratibekê lew helbît û bo bo wek bêjin mirovê di xwe virikin û seke cihê li me li vêrê bêkar e. Ve bo hindê zivirî tin çi xwe te nîne, çavdan bo cihê lê nîne. Heger Zikê xolî bû. Ez dê yanî hizra min namîte ser netewê, namîte ser xwe tiştekî. Dê hizra min bît ez xwe bireve bim. Baş e heger ez ser vê axê dirist nejîm, ez ê çawa vê axê parêzim? Eldîf amarên fermî Duhok sêyemîn parêzgeh e li ser astê Iraqê bi rêja bêkariyê ku rêja wê digehîte 33 sedê. Lê bi dîtina çavdêran ev rêjeye berev bilindbûnê ye. Ji ber ku egerên wê ta niha nehatine çareserkirin. Domayek amarê bêkariyê li parêzgeha Duhokê ev e UN'ê derêxist ku am 18 sedê ye. Yanî ev li herêmê û li Duhokê jî 18 sedê ye. Bes bi akîd Duhok beramber Hevlêr û Silêmanî rêja bêkarî gelek bilindtir e. Yanî rêje digihete heta 25 sedê. Li Iraqê ku Wezareta Plandanan Iraqê diyar kirî, Duhok sêyem muhafaza ye ku rêja bêkariyê tê de bilind ku ev gencên emrên wan he 15 heta teqrîben 40 saliyê rêje 33 sedê ye. Ew egerê serekiyê evê bêkariyê nehatine çareserkirin û her Mumatale tê tekirin û dima ev e jî ku mûçexorê bin dîwan ku ma bi sedeha hezarê heyîn, yasaya karî ku îhtîkar û û mesaîlê edaletê û mesaîlê ku rêxistina karî bê tekirin û ji destê xudanê desthilatê ku bi gavkê bûne bazirgan nehatîne derê. Ta niha çaksazî nebûye jîwar û lîsta mûçexorên herêmê pir e ji bin dîwar û kesên neşayiste. Lê layekê dîtir derçûyên zankoyê û gencên xwedanhêz û şiyan bêkar in. Derencam hejarî û kêşeyên civakî berev zêdebûnê veçûyne û gencan jî hêvî bi welatê xwe nemaye û her dema delîve hebî dê koç kin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.